Hilbe agirî hilbe, hilbe agirî hilbe. Îhsan Nûrî Paşa di sala 1893an de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Bedlîsê tê dinê. Piştî perwerdeya salan di nava Cemiyeta Tealî ya Kurdistan de cih digire û dibe sekreterê cemiyetê. Piştî ku dewleta Tirkiyê sozê xwe yê li hemberî Kurdan nayne cî û serhildana Şêx Seîd têk diçe, tevgera Xoybûn ava dibe. Bi biryara Xoybûnê di sala 1927an de li Agirî serhildan dest pê dike. Îhsan Nûrî Paşa di serhildana Agirî de dibe fermandarê leşkerî. Ji bo azadiya Kurdistanê heta dawiya emrê xwe di nava kar û xebatan de bûye. Bi canê xwe girêdayê tevgera Xoybûnê bûye. Piştî ku serhildana Agirî bi komkujiya dewletê û bi gelek zilm û zordariyan têk diçe, Îhsan Nûrî Paşa neçar dimîne û berê xwe dide Îranê. Ji bo ku careke din serî hil nede gelek caran ji alî dewleta Îranê ve tê girtin û hevskirin. Di sala 1976an de li Îranê bi qezayekî trafîkê jiyana xwe ji dest dide.